Dehan sal e zêdetir ji 100 serok xêzan li Komalgeha Koanê ya ser bi qeza Amêdiyê ve hatine akincîkirin û di rewşeke herî xirab de jiyana xwe birêve dibin. Beşek ji van serok xêzanan ta niha nehatine qerebûkirin û beşeka din jî cihek bo hatiye dabînkirin ku heta niha hîç xizmetguzariyek nîne ew bişên lê akincî bibin. Ji ber hindê daxwaza wan ew e arîşa wan bihêt çareserkirin. Daxwaziya me gel hikmetê, daxwaziya me ew e berê xwe bide tecemeyê, tecemeyê ya çi ev e çend sal e halê me hatiye bîne yê bi naylûna ve kol û xanê tê kerin ev e me çend miraceet kirin hikmetê hinde qet'eyê daye me baniya çelkê kê yêlînkî jî erdê min exir min da hikmetê çi li baniya çelkê bikim baniya çelkê ne cade û ne ava û ne kehrebe û qistekê poreyê da me hinde ku bi destê yê we gête hinde ku yê me nî hikmetê yê çima xwe daxwaza we qistê poreyê key nadenê. Ev erde û ev xaniye û ev avayan e. Hev avayan ew ê di hikûmeta Iraqê çêkir. Hem di bê ser û ber in. Xwedê xelkî di bin va lolînan jiyan diketin. Zivistanê em ê lolînan tovên ser xwe. Wekî dî jî hovînan jî wan lolînan radikin ve heta bo sala paştirê. Xaniyê dikevnin. Ne têlin mesela ne fele ne hikûmeta herêmê têlîtin ev xanî bên ava kên nû kên nûjen kênê û ne ji duristayî radikin. Me hewl da daxuyaniya layenên peywendîdar werbigirîn ka aya çi çareserî bû van xêzanan dê hêt kirin, lê kes amade nebû çi daxuyaniyan bidet. Daxwaza hawlatiyên vê komalgehê ew e layenên peywendîdar xwe li arîşeya wan bikin xudan. Daxwaziya me ji hikûmeta herêmê yanî rêkeçûrekê bo vî xelkê bînê te nava çendîn sala xelkê komalgeha Konê di bin van xaniya de yanî jiyan di bin van xaniya de nahête kirin. Jiyan bi rê ve naçîtin. Hinde hinde qet'eyê dayîna xelkî, hinde poreyê daya xelkî porekî gelekî kêm. Hinde qet'eyê dayînî yanî li hinde cihê wasa kes neşê çîte yanî kes neşê çî heyatê lê bibedin. Ew xêzanên li vê komalgehê akincî di rewşeka herî xirab de dijîn û berdewam arîşe bû peyda dibin. Ji ber hindê hîviya wan ew e arîşa wan a çendîn salan bihê çareserkirin. Dildar Arif Kursat News li Komalgeha Koanê li qeza Amêdiyê.